مام جلال سەرۆک تەلەبانی نەتەنێ سەرۆکێکی لە باشووری کوردستان بوو ئەو ڕێبەرێ هەموو گەلێ کورد و کوردستان بوو بەڕاستیژی دە هەموو ڕۆژلەتە ناویندا جێ مام جەلال نەممکونە کو تژێ ببێ ئەڤ وەندایەکی گەلکی مەزنە خزانیەکی گەلکی مەزنە ji bo me hemiya her wiha di jiyana însan da gelek taaf gelek seremcan heye lêbelê di jiyana Mam Celal da her çi qas tav hebe hez çi qas kezebşewatî hebe şikir ji xwedara serkeftinekî gelkî mezin heye ew demekî ji hêla hinek kesava weka terorîst hat binavkirin şikir bi berxwedana peşmergê qehreman bi berxwedana heval û hogirê wî ew bû serok komar her wiha ez bi bîr û bawerim keda Mam Celal li ser her çar perçegelê Kurdistan heye keda Mam Celal do jî derket holê ku hinek însen gava ku alîjiyan dibe jiyanek nû ji bo wan dest pê dike Mam Celal do jiyanek nû dest pê kir di dilê 40 milyon Kurdî da her wiha heyak li Kurdistan hebe heyak gelê Kurd hebe wê Mam Celal di dilên gelê Kurd da jiyana xwe berdewam bike banga min a herî paşîn ev e ku Mam Celal jiyana xwe fedayê milletê xwe kir û her wiha ji bo tifaqa milletê xwe xebat da meşandin ji bo li perçê din pirsgirêgin Kurd û Kurdistanî biriyên mizakerê biriyên diyalogê werin çareserkirin xebat da meşandin do Mam Celal xebatekî di da meşandin ji her çar perçê Kurdistan hemû hizbê Kurd û Kurdistan hanî cem hevdû Mam Celal em bixwazin layıqê mîrasa Mam Celal bibin lazim bike ew yekîtî em biparêzin ew ittifaqa em biparêzin bi bîr û bawer bin hemû gelê Kurd û Kurdistan re bîr û bawer be ittifaqa gelê Kurd wê bibe îslihata gelê Kurd ittifaqa gelê Kurd wê bibe parastina herî mezin ji bona gelê Kurd her wiha Mam Celal ji bo hemû gelê rojlata navîn jî hêstiyariya aşitiyê û aramiyê